Pitir ji 16 sala e Bamarnê wekû nahiye hatiye navkirin. Lê ta nûke cadawiya serekî di navbera qeza Amêdiyê û nahiya navbirî ya bê hêmayên hatin û çûnê ye. Şofêr jî dibêjin, Gelek cara ji nebûna hêmayan rûydan peyda dibin taybet bi şev. Çunkî rêkeka hemî rast û çep e û hin caran diyar nabî çi li pêşiya te ye. Heta nûke hîç rênmayek hûn û çûnê nîne. Taybet bi şevê her kesekê neşerezayî divê cadê lûfê tên, tasê tên. Yanî cadeka diyar nîne. Em daxwazê ji cihê berpirs dikin yê peywendîdar ku rênmayê hatinûçûnê zor digiring in bêne danan bo çunku hindek kesê tên sayiqên neşerezayî tên. Gelek lûfê tê de û çep û çîrê tê de heta vê gavê hêşta mirorê çi îşaret pê nedayîne ku bo xelkekî bête diyarkirin ku ev e lûfe ye. Xelkê me jî gelek qesta vê deverê diketin rastî wek siyahî gelek tênê. Em hîvîdanî ji mirorê bên îşareta danin bo vî xelkî da ev xelkê pîçekê lê şehreza bibîtin da çi rîdan bi serê kesê neyên. Rêveberê Nahya Bamernê jî derbarey evî babetî wiha dibêje. Bi rastî cihê xwe daye fe'len ev hêmaya nînin. Ev e bi mayê du heyva sê em hatî xwedê hez ketin em dê bi rêka xwe dê kîtabeka fermî deyne pişka hatin û çûnê li Amêdiyê da va hêmaya bidanin çunka ve dibîte egerê hindê ku jiyana hewlatiya bête parastin çunku bi rastî gelek lofêt gelek dijwarê tê de hey xelkek heker hêma hebin va hêma bibînitin dê bi şiklekê wasa çîtin ku zerer negehîtê da bêne parastin ji hadîsê di seyara. Bamerê li sala 2000 bi fermî bûye nahye ser bi qeza Amêdiyê. Xelkekê zor taybet û rojanên bi hêvedanê de hatin û çûnê li ser evê cadê dikin. Ji ber hebûna hin cihên guzarî. Yek ji rêkên parastina jiyana şofêran ji rûdanên hatin û çûnê ew e hêma li ser cadan bêne danan. Lê weke hûn şofêr dibêjin nebûna hêman li ser evê cadê jiyana wan dikevite di metirsiyê de. Nihat Ûremariyê Nardî, Sinûrê Nahya Bamarnê.